Belê temaşevanên hêja her li ser mijara Cinêv sê niha Fuad Elîko endamê şanda opozisyona Sûriyê ya dan û stendinan ji Cinêvê li gel me yê dema te baş mamoste. Dem baş. Mamoste îro şanda opozisyona Sûriyê bi şanderê navdewletî bo Sûriyê Sêvan de Mistura re civîn çêbû. Çawa ev civîn birêve çû? Ew civîn heta anha wek dibê sê kuçik de Mistura bi rikberiyê rûdinê, de Mistura bi rejîmê rûdinê. Heta anha civîn di pirsa yekemîn de çawa dorpêçkirinê veke li ser wan bajarê ketine bin dorpêçkirina leşkerê rejîmê û Hizbullah û çawa xwarin bigihê wan kesê sivîl û çawa rêkê wek dibê amin bê parastin gi xwarin bigihê. Heta niha tu cinê tu danûstendin di warê wek dibê bi guftûgoyek dayrek di warê siyasî de çênebûyî. Belê mamoste di derbarê daxwazên opozisyonê de Mistura çi ji we re got? De Mistura ew dibêje ino ev tiştana rast in û mafê we ye û evaya jî divê nekeve hundirê guftûgoyê û divê rejîm pêk bîne û bi vî rengî jî namê digihîne rejîmê lê heta anha tu bersêvek zelal cem rejîmê tune yî. Belê mamoste, şanda rejîmê jî bi şanderê navdewletî de Mistura re civiya, bi dawî anî civîna xwe û di kongrekî rojnamevanî de Beşar Caferî got ku em dan û stendinan bi Sûriyan re bikin. Hûn amade nin ku hûn dan û stendinan bi rejîmê re bikin yan na? Piştî gotina Caferî. Milet nakeve danûstendinê. Ev nabe ev siyaseta gi rejîm dixwaze bazara bike ka hûn ê çi bidin min rêkberî heta ge ez deriyê xwarinê ez vekim. Evaya em nabînin tiştekî rast e û ev ne bi hacetê guftûgoyê ye û vaya tiştekî ne qebûl e. Eger bixwazin bişînin karin derî vekin û rê vekin û rêk amin vekin û Ummel Mutehîda li wê derayê û di riya Ummel Mutehîda re karin teslîmî wan komîtê bajar ra bike û bi rengekî normal bê ge pêwist be ge ev guftûgo çêbibe. Eger ev eqlî berdewam bike ev siyaseta rejîmê di gava yekemîn de mana wê Kongreyê Cinêfê wê têv here û ew ê tu encam bi ser nekeve. Belê mamoste Fuad di derbarê beşdariya Kurdan Beşar Caferî got ku piraniya Kurdan bi rejîmê re ne. Hûn çawa vê yekê dibînin? Ev Beşar Caferî ji xwe re gotinê pûç dike. Emer Osê dayî kêleka xwe geno keno ew nûnerê Kurda yê. Lê Emer Osê heger piçekî wek hurmeta xwe girtibaya ge ev heqwa salî û 30 salî bi rejîmê re yê, partiya xwe xwest bi rengekî lîgal pêk bîne, rejîmê red kir ku ji ber navê Kurdî li ser partiya wî yê. Wekî din naverok gişt tu problem tune yê, bes gotina Kurdî derbas bû red kir. A du da heger Rejîm PYD dihesibîne ser xwe, ew jî pirs divê PYD bide di vî warî de. Lê rejîm heqîqeta Kurda nas dike û giraniya Kurda nas dike û baş Kurda jî nas dike ge miletê Kurd ne bi rejîmê re ne û eger PYD bi warê leşkerî coxrafiya girtiye lê Ev coxrafiya bi reng dengê selehê girtiye lê şari'a kurdî ne peyedere û ev tişt hat zelalkirin wexta ge ENKSê karîbû di bin zerfekî gelekî dijwar de baran û berf û herrî û dexta ye PYDê Ge karîbû 625,000 imze di zerfê heftakî de bide hevdû û gelek herêmê din me nikarîbû têk bikira wek Heleb, wek Şam, wek Bab, wek Menbic, wek Cerablos, wek Reqa Kurd têk pir bûn û gelek kesê me yî penaber li çola çil Ewropa, çil Tirkî, çil Kurdistanê. Çi Libnanê me nikarîbû têd bikiraya. Wexta ge encûmenek bi vî rengî hebe, bê guman ew ê karî di zerfekî xweş de ba, ew ê 600,000 dengê dijî di emrê ser hîjdar re pêk anîbana ya. Giraniya miletê Kurd bi encûmena xwe re yê, bi bi rêxistina siyasî gi mafê wê diparêze, gi mafê wê gi kar dike ne ji bo tiştnî din, ji bo mafê wê di hundirê Sûriyek dîmuqrat de pêk bê û ew Sûriya dîmuqrat rejîm nikare bi xwe bîne. Rejîm tu carî nikare biv dîmuqrat. Ew Sûriya dîmuqrat cem rikberiyê ye, ew rikberî kare bi rengekî fermî di Belê mamoste Fuad ji alîkî din ve Munzer Maxûz ew jî endamê di şanda opozîsyona Sûriyê de ye dibêje ku Sûriye tenê bi navê Erebiya Sûriye tenê wê bê wek xwe bimîne û tiştek bi navê federaliyetê nayê guftûgokirin. Tu çawa vê yekê dibîne? Di mejiyê rejîmê de pirsgirêka Kurdî tune ye. Wexta ge ê nehêle pa grûpek ew Umer Osê hevalê wan e û di berlemanê wan de ye wek siyaseta wan dike, dibêje navê Kurdî li ser partiya te ye, em te qebûl nakin wek partiyak lîgal. Pirsgirêka Kurdî li cem rejîmê hîç tune ye û vaya barê me giran kir. Ev gerek PYD Karîbaya di bin vê cografiya gistendiyê û di bin îdara zatiyê a gehîna bê bingehe, karîbû bingehek çêkira ji rejîmê ev tiştaya tethbît kiribaya ya gi miletê Kurd vayê ev cografî pêk anî. Lê ew jî nekiriye. Ji ber vê yekê jî tu hêvî tune yê gi rejîm xwe bide ber pirsgirêka Kurdî wek pirsgirêk guftûgo bike. Beynema li cem muarada ev pirs bersêv hatî dan û zelal e, li cem îtîlafê, li cem Heyet Tensîq nerîn heye, li cem Komîta a li Qahîre civiya ew nerîn heye, guftûgo baş hatî kirin, bi dehê kongira çêbûye, pirsgirêka Kurdî tê de hatî guftûgo kirin û zelal e. Beynema li cem rejîmê yek civat çênebûye ku pirsgirêka Kurdî tê de guftûgo bikin. PYD heger karîba îro vî tiştaya ev tiştê ge gotiyê îdara zatî ji rejîmê stendibaya me yê gotiba gavek di rêke rast de yî merê li ser ava kiriba. Lê mixabin tu canibê wê yî qanûnî û bingehî tune yî di warê destûrî de. Mamoste, ev ev gotin ji aliyê endamê şanda opozisyonê hatiye gotin. Munzer Maxûz endamekî di şanda opozisyona Sûriyê de ye. Na, ev gotin ne bi vî rengî hatî gotin Maxûz û Maxûz ew Yanî ew malûmatê wilo zelal xuyayî li cem wî tune ne. Salim Muslit bi zelalî got, Nû miletê Kurd mileteke dîrokî di hundirê Sûrî de û heta got wexta PYD bixwaze nerîna xwe xuya bike ji rejîmê ciyê wê jî li cem me ye. Ev zelal e di vî warî de yanî. Belê mamoste, hevserokê PYD Salih Mislim dibêje ku Rûsya dixwaze krîza Sûriyê bi dawî were û tekez kiriye ku PYD ew jî beşdar be di Cinêfsê de. Hûn wek opozîsyona Sûriyê dibînin ku Rûsya dixwaze krîza Sûriyê bi dawî were yan na? Dixwazim bêjim yanî ev pirs ji Salih Mislim gerek bersê vê bide. Kare xwe bibîne ji opozisyona Sûrî û bi programa opozisyonê re ye û bi nerîna opozisyonê re ye û hazir bibe opozisyonê re yan na. Ew dibêje ez beşê siya me, ez ne bi rikberiyê re me, ez ne bi rejîmê re me. Ev guftûgo di nabêna rikberiyê û rejîmê de ye. Îden ciyê Salih Mislim heya niha zelal nebûyî ji ber wî nerîna xwe zelal nekiriye li ku ye. Û em dizanin ji 2011 heya îro rokê jî Salih Mislim bi çalakiyekê li kêleka şoreşa Sûrî derneketiye û ne bi navê îniyê wan re bû û ne bi ciyê wan re bû, dewman xwedîtiyê cûda ji rikberiyê. Madem xwedîtiyê cûda îro ew ê li ku bisekine te ji ewil di xwedîtiyê cûda û di guft û got nabêna me û rejîmê de yê. Xwe bi talî ez dibêm Salih Mislim divê hinekî bîna xwe fire bike. Heke em û rejîmê gihaştin hevdu wê çaxê em karin danûstendinê bi wan re bikin. Madem xwe dibînin beşê siya. Ema xwe dibînin beşê yekê rejîmê ew jî rêk e, xwe dibînin beşê rikberiyê ew jî riya wê heye û her tiştek jî qelenê wê heye divê mewqifê xwe zelal bike. Rûsya vî tiştî ji xwe re îstiglal dike, bi ewatifê Kurda dixwaze bilîze. Rûsya 50 salî Kurd di bin zulma rejîmê de rokê dozek ji rejîmê re negotin ku hema nifûsê wan bid wan. Îro raştî şûrê xwe xwe kirî xwediyê Kurda mixabin lîstikeke dixwaze me bajo cîkî wek ew dixwaze, wek siyaseta wê dixwaze eva mafê wê ji berjewendiya wê ye. Bes divê em nêxapandin bi vê siyaseta îro Rûsya dixwaze bilîze bi Kurda. Belê gelekî spas ji bo Fuad Elî ku endamê şanda opozîsyona Sûriyê ya danûstandinan ji Cinêvê til gel me bû.